خەلوەتگەها ڕۆناهیێ نیڤێ شەوێ تیرێژێک ڕۆناهیێ دەستێ من دەگرا بەر بستێرەکەنە ناسڤە بێ باسک من دبا مەتماینەک هەری سوسرەت جانێ من لەرزینا درانên gewherî rewanê min dikerritîna tarîbûn ber belava wez di xelwetgeha ronahiyê de bê zar û ziman wiha mendehoş şûşeya gerdûnê dêrîntirîn mey bîstikên revînok bi min re dinûş خەلەکێک tije hezî û nîvşevek avrayî bi hilma gulavê destên ronahiyê ne min tevlî bêdengiyê dikin û hîn li ser tayekî zîz û nepanî dilên min radixînin heman destin min ji min bê bask û bêcan dibin diçim tewafa heyveronê hev caran sermest dizîvirim li gerdûnê bêçare me tevlî malestêra demê dibim xwe ji bîr dikim govedgerim û tarîbûn ber belava parçeyek ji min li wir dinmêjê de hîn dimînim خەلەکێک داگirtî raz û nîvşevek herî naz bi hilma عنبرê min tevlî hêminiyê dikin û hîn li ser tayekî nehînî hişên min dixwînin tîrêjin û nîvê şevan min tevlî tava heyvê dikin ne vînos ne jî stêreke bi coş û xiroşim xunceke sorî bêguneh diçe ser daneka dizê gotarîbûn hîn ber belava şeva nîvê şevê xweş piştgojên dargulê didizê û tevlî asîmanên nenas diba خەلەکێک tije stêr û nîvşevek ji yaqût û zêr bi hilma miskê wez mat û behitî hîn dest ji xwe çûyî heman destin hîn li ser tayekî ji hev rîşmê tenik diliyên min vedkolînin destên ronahiyê na ew tenê ne destên ronahiyê ne lê ronahiyek hîn cudatir û bêhtir çûrrisîna hin caran min tevlî xelek û semayê dikin û hîn caran li ser cama cem têne pêşberî min rengvedanin sivik û ciwanin û hîn li ser tayekî razber rewanê aşiq disohtînin